Eyamên dawî de yani em dikarin bêjin ku tiva mehek û nîve di nava gel da xuriyek nexweşîneka xuriyê zêde biye. Dema taybetî dest û laşê merva bixurin bişewtin an jî destê me pelqeq çêbive divê meriv li ser vê meselê baldar be. Lewra nîşaneyên xuriyê zêde bûne. Sedî çil li Tirkiyeyê divê heyamê de zêde bûne. Pispor hişyariyan vê yekê dikin. Dibêjin ku paxijî li wan derên ku em diçin û tên ihtimal ku kême an jî ciyê qelebalix de em zêde sekinin. Mesele bijara xuriyê dekewere em zelal bikin. Laşê meriv sor dibe, dişewite, dixure û pişt re pelqek çêdibin. Ev hemû nîşaneyên nexweşiya xurê ye. Heke di laşê we da ev alamet hebin bila haya we ji we hebe. Lewra ji sedî çil nexweşiya xuriyê zêde bûye. Li Tirkiyeyê cihên qelebalix zêde bûne û li wan deran jî piranî pirsgirêka paqijiyê heye. Ev jî dibe sedema belavbûna nexweşiya xuriyê. Nexweşiya xuriyê herî zêde nav pêçiyan û qevdika destan derdikeve. Ji bo tedaviya nexweşiya xuriyê divê meriv çi bike? Di nexweşiya xuriyê de ya herî mühîm ev e ku hemû malbat divê tedawî bibin. Şikayet olsun. Melhemeke xuriyê heye. Li malê kesên ku şikayetên wan hene û yên din jî divê sê rojan li ser hev bê melhemê bi laşê xwe bidin. Divê hemû bi vî awayî tedawî bibin. Tenê tedawî têrê nake. Divê hemû tiştên malê bên paqijkirin û werin şûştin. Nexweşîna xuriyê bi temasê belav dibe. Li ser cil û çarşevan parazîtên xuriyê sê rojan dimîne. Ji ber vê yekê jî divê cil û çarşevên malê di 6 dereceyî da werin şûştin. Yastık, çarşaf, pijama, kıyafet gibi. Divê hemû rûyên balêv û qoltiğan, çarşef û cilan di avê de bên kelandin. Lazim e herî kêm di 6 dereceyî de bên şûştin. Heke nikaribin perdeyên xwe bişon jî divê bi spreyên avê wan paqij bikin. Kincên cermîn ên ku meriv nikare bişo jî divê bixin dûrikên çopê û devên wan girê bidin û hefteyekê li balkonê bihêlin. Ji ber ku hefteyekê bê hewa bimîne, parazîtên xuriyê jî bi xwe dimirin.